Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Xeleka me vê hefteyê me berê xwe dayî gundê Tenûriyê yê girêdayî bajarê Qamişlo dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo de. Me xwest em berê xwe bidin vî gundî ku di bi xwe nîv bajarek e. Ji ber vê yekê me xwest em ji aliyê xizmetguzarî de nas bikin gund bi çi şiklî ye, bi çi awayî ye. Her wiha em ji aliyê xizmetguzarî de çiqa pêşketin tê de heye, çiqan çiqas astengî hene, zehmetî û helwestên gel bi çi awayên derbarî xizmetguzariyê pêşniyarê wa çi ne da ku ev gund geştir bibe, xweştir bibe. Me re bin heta dawiya xelekê. Belê bînerên me niha jî em li gundê Tenûriyê nin. Tenûriya Kurdan. Li vê derê hevalek me re ye, niha jî ew bi xwe ji gundê Tenûriyê ye. Em ê hevpeyvînê pê re çêkin da ku em helwestî nasin. Dem baş? Ehlen we sehlen ser çava min hatin gelkî bi xêr û selamet. Sax bi Rebî tu çawa yî? Wela tu sax bî elhemdulillah em baş in. Kam te nas bikin xalo? Husên Emîn Saroxan. Ser çavê me. Xalo Husên em ji wê yekê dest pê bikin me berê xwe dayî vê derê ji bo em gundê Tenûriyê ji aliyê xizmetguzarî de yanî ana me dît me şopand nîv bajarekî yanî ne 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 yanî gundekî ku bê ew e ev çend salê te tu li vir e û ji aliyê xizmetguzarî de çawa yî? Xwedê ev çêbû 50 salê me min vê dê ne. Xwedê xidemat kêm in gelkî jî kêm in di eyamê nîzam de jî û niha jî. Yanî xedemat gelekî gelekî kêm in. Yanî kane û miletekî bêxwedî ye. Ji kî ji alî de tu behs bike em em yeko yeko bipirsin. Beledî meselen wilo Atînayê wilo qasî gund nake wilo haş gund nîna wilo yanî kezibal meselen ev deh heyv sê heyva traktora wan nehatiye. Erê wallah. Sebeb çi nehatî terk? Babayê na dibêjin cih nîna em biavêjinê de. Dibê cih nîna em biavêjinê de. Yaxî cih nîna çem heye ber vî çemî 6 mitra 7 mitra kûr bika bes zibala xwe biavêjê de xelas. Yani hel jêr heye bixwaz ew lê nagerin. Ha. Wexta çop zibale çêdibe hûn dirin hûn davêjin kuy derê. Xwedê her kes kî bi siyara xwe tavêje ê mesela xwe debirên alem. Yani şolê mecbûrî ye. Çi suretî bê tavêjin. Ha bervariya Mariya Seyda girtine yanî. Yanî ne ne ti menzara ye. Ne ne ti menzara ev yanî. Ha. Niha me dît li wê derê şewatek heye yanî zibalê dişewitînin. Yanî ew bi xwe jî ne baş e. Ev kî wilo dikin, çawa dikin? Gund wilo dikin. Feqîra dişewitê hingî kond bê siyarê wa wasitê wa nînin dişewitên. Mecbûr in bişewitînin. Mecbûr in bişewitînin. Baş e. Ê yani we belediye re nîqaş kiriye, we çi gotiye, çi soz dane? Em dibêjine belediye, beledî dibêje dibê wela cih nîne. Cehnînan bavêjin. Îsal meşrûê ziftkirinê hebû. Aliyê ziftê hin projeyê ziftkirinê hebûn. Li vê derê cem we çê kirin? Xwedê zift li cem me çê kirin. Zift ew ev riya nû çê kirina. Ev riya nû ya kem. Ew rê nû çê kirina ew ziftkirina hew. Tişkî dî nekirina. Nava gund tişek ti zift nekirina. Hê zifta berê ya. Ji aliyê kehrebê de hûn çawa dikin? Xwedê kehreba yani Dermna jê sbuakê nayê. Dermna jê şevna jê du saet sê saeta tê. Hema ha wilo ye. Zêde wilo nîne. Ha. Hûn îtîmadê ser çi dikin? Xwedê em îtîmadê ser molid dikin. Moldê gund heye. Û em îtîmadê ser taxa şemsiyê dikin. Ha. Em moldê we baş in, baş kar dikin. Xwedê baş e bes biha ye yanî em pêr 15 hezar a disên tişkî wilo disênin. Ha. Em em behsa vê derê bikin ji aliyê avê de av çawa ye? Xwedê av mitewefir e. Av heye av. Ha. Niha em bêjin li vê derê te dît yanî gundeke ji aliyê em bêjin paqijbûnê de te behs kir ji xwe yanî niha em bêjin di aliyê miqatebûna ji bo ku vê derê xweşikbûnek derkeve. Te got te got vê derê ji bîr kirine Xwedê wê tune. Çima? Yani tu behsa çi dikî bi taybet? Xwedê ez behsa hemû tiştî dikim. Yani em ê çine nan Xwedê nayê nayê xwarin. Nanê wan e nîvlo hevîrî û nayê xwarin yanî ev nan madeke reîsî ye lo ev çû yek. Ya ya di duwa mazot ne mutewefir a. Em ê şine gaziya mazot em çe gaziya nîne. Wê gazî bêjne ma heke hebê jî wê bê wela bi emla nû. Tabii emla nû mir nîne. Ez ê ji ku de emla nû nînim. Û ha wilo welê suhubata şêre dikin tişkî xerîb acîb. Ha. Yani şixul nemeşe ji aliyê mazotê va ne ji Xwedê gaza bikarî bêje hema şixulê piçkî baş ya. Bes ew jî fetrat da xwe dibê ha. Ha. Hema mazot Xwedê em dest mê de na. Benzîn em dest mê de na. Nan heya mutewefir a. Nan mutewefir a bes nanê wana ew cuda wilo baş tê de nîne. Ha. Di riya televîzyona Rojava TV re daxwazê te çi ne? Xwedê daxwazê min dixwazim ku ev nan û nûlo xweş çêkin û zift mesela li menatiqê xiraba ê di gund de şer'ê wê na çêkin û telebatê me mazotê biwefirênin ev in telebatê me ev in. Ha. Zor spas saet xweş mala te. Ser çavê min gelkî bixêr û selamet. Spas. Merhaba. Ahlan ser çavê min gelekî bi xêr. Tu çawa yî xalo? Ahla û sehlan gelekî bi xêr. Ser çavan hûn hatin ahla û sehlan. Wey tu sax be Xwedê ji te razî be. Siheta te çawa yî? Tu baş î? Elhamdulillah sax bim baş siheta min baş e. Tu ji gundê Tenûriyê yî? Erê wela ji gundê Tenûriyê me. Ev çend sal ê te tu li vir î? Xwedê va emrê min bû 70 sal el Tenûriyê me. Lewlo. Ah. Emrê dirêj be Rebbî. Em navê te jî nas bikin? Mehmûd Brahîm Ehmed. Ser çava. Ba Ebû Ehmed bêjin. Ser çava. Xalo Mehmûd, ev gundê Tenûriyê ji aliyê xedemata tu çawa yî? Xwedê xedematê me ev du heyv sê heyva bû sifir. Berî niha baş bû ne xirab bû. Tavê tu de traktor dihat çût birin. Berî niha kengî? Yanî beriya du heyv ev du heyv hane du heyv du heyv û nîv sê heyva wilo teqrîben. Berî hinganê dihat. Sibûê du du cara dihat. Kehreba me kêm ma. Te fêm kir. Kehreba besît tê derma saeteka derma du saeta derma nayê. Te fêm kir. Û wekî dîtir ava me baş e ne xirab e av. Xwedê di havînî de min dawê ewelayê piçikî gelekê feqîr elbanî ê xaniyê li jor nedigihane wana. Ava wa kêm bû nedigiha wana. Niha piçikî baştir bû. Te behsa paqijiyê kir. Zibale cem we çawa ye? Xwedê zibale zibale zehf li şer'a da girtiye. Sebeb çi ye? Sebeb traktor nayê ev e sebeb ev e. Bê mazot nîne geh dibê cih nîne bavêjinê de aha wilo dibêjin. Vê dikine mehna. Te behsa çem dikir, te behsa wê derê dikir, wê derê rewş çi ye qey? Çem ew der hingî gemar dar de evî neqeba di xaniya de ye. Ew der ew ew belkî xwar jî gihat negihaye kî ji we giha wir. Ew hemû gemar dor de ye. Yanî milet davê ji wê derê gemar. Bine ku ê gotin bêle wan e icbariya bê dima feqîrayê çikine jî. Ewa te înha ewa şewtan bêhnayê heta vir tê vat bêhnayê nakî. Bêhnayê şixa geniya. Ji mecbûrî dişewitîne. Herê wela ji mecbûrî ye. Ma tirbêlê wan nînin. Bavê jê wir jî kambaxa kî çê nabî. Hema şewitandin çêtir e kêlîka wê herê. Ê nexweşî pê re çê bû çê bû. Ma mê çikin. Vê derê ji aliyê ziftkirinê çawa yî? Ziftkirin? Zift, zû de zift nekirine. Ta şer'ê me gelek jê xirab e ne. Hela sa vê ca gotine qirar dane gotine belkî îsal vê ca çêkin çê nekin em nizanin. Moldê we çawa ne? Xoldê moldê me Ê gund de baş e ne xirab e. Got mazotê bidinê de qenc e hemû. Çend saet ayê? Heşt saet in. Heşt saetê nîzamê. A. Gund çi kêmanî jî tê de yê xeyrî tiştê te gotin? Kêmayî çi weke çi yanî weke çi? Ji aliyê xedemata de, ji aliyê em bêjin kehrebê de. A kehrebe niha min got min got kehrebe kêm e. Û mazot biha bûye alem feqîr e. Gelek jê nexweş in tişkî wan. Mazotê çawa peyde dikin? Xwedê mazot elim çê tehrîb elim bêwe ya tehrîb tê ji xwe dikirin. Ya hir qezat. Ya hir ya hir. Ev. Daxwazê te di riya televizyona Rojava TV. Daxwazê me em dixwazin ku va tişta ji me re bidebqînin û saeta we xweş. Tişkî dîtir û şî diyar. Yani paqijiyê de çilo bikin. Ardê me gund jî ku bizapitênin ne ne sûcê we feqîra. Ard cihê cih. Ardê baş nadine wana. Ardê wan ne gelekî. Got ard ardê baş bidine wana qenc. Ji bo nan. Ah. Firna me li gund heye. Wî ardê Nan çawa yê xey? Xwedê nanê wa baş e. Xta got ard baş dine wa nanê xweş e. Xta got kelpik bê û ceb bê û nîsk bê ji xwe nan baş dernakeve ma lewlê. Ah. Saet xweş mala te ava zor. Hela ser sax bê. Belê bînerên me ji xwe gera me li gundê Tenûrê ya girêdayî bajarê Qamişlo berdewam e. Niha jî Yek ji şêniyên gund bi me re ye. Em ê pê re hevpeyvînê çêkin. Dem baş? Dem baş heval. Tu çawa yî? Ser çavê min sabe re bêm çawa ne? Sabe spas. Kam te nas bikin? Ser pêk em em xêrhatina we dikin. Ez Dilovan Ehmed im ji bajarê Tamorî me. Ser çava. Birêz Dilovan em ji yekê dest pê bikin. Me berê xwe dayî vê derê. Em dixwazin zanibin gundê Tenûriyê Ji aliyê xedemata de, ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Bi Xwedê aliyê xedemata xedemat nîn. Xwedê bîtir bîne zibala ma di hawîlor derdorê gund şe zibalê bûwa. Beledî karê xwedî be zibayê narabê. Çend caran çûne ba wan nakê jî dibêjin dibê dibê me keb nîne yanî. Û bi Xwedê tu wî belkî tesewuran jî derdora êna tişî şe zibalê ye. Xwedê nanê me yê gund nayê xwarin. Ardekî reş tê, tu sibeha tê tênê, tu çilo tênê tê em didina heşa heywana yanî. Arê wala ew xwedema. Aliyê paqijiyê de em dixwazin hûn gelekî behsa paqijiyê dikin. Ev mişkîle kengî derket, çima derket? Dikare behsa wê ji min re bike? Xwedê ev mişkîle teqrîben ev şixulê teqrîben heyvekê heye. Şixulê heyvekê heye. Dibêjin dibê dibê em dibêjin wan nake dibê xema keba me zibalê ne. Şixulê heyvekê yanî derdora me zibalê. Xwedê pêşiya em xwarin, mêşa em xwarin yanî safî nabî. We behs kir, we bi belediyê re nîqaş kirî, we gotî? Xwedê me gote belediyê. Çend cara çûne belediyê me nîqaş kir, belediyê dibêje me dibê axî me keba zibalê nîne. Ê ka hela wê nake, dibê hela wê na em nizanin heta ji me re cihekî bihedêne. Û em tişkî ji wî nema zanin. Belê. Em behsa yanî me dît hinek hene zibalê dişewitînin li vê derê, ev jî ne baş e. Sebeb çi ye? Sebeba wê na elem mecbûr e, me kayê bavêje kûdê. Yani em ter tiştê ku ka tê tavêtin em tavêjin tiştê dî jî em li dor dewra gund em dişewitînin yani. Em zibala xwe davêjin ku? Xwe em tavêjin em dişewitîn. Em tavêjin ber vî çemî em tavê ê ku yani wekî derdora gund seêt bigirî hemû zibalê. Tê şewitandin. Tiştê bê şewitandin tiştê dî jî wallah em tavêjin. Gund ji aliyê avê aliyê kehrebê tu çawa yî? Xwedê av mutewefir av baş e elhamdulillah lê xwedê kehrebe nîne. Kareba me belkî ji 24 heta saetekê dine me ya nedine me jî. Erê wellahî. Û em behsa em bêjin ji aliyê ziftkirinê de îsal çi kirin ji we re ji bo ziftê? Bi xwedê zift tiştek nekirin. Hade zift a zifta me hemû xerabe ye. Eva ez yek jê çend cara ez tê me di vir de ez ez dikevim rê rê xwar bû rê hemû bo kortik. Ala esas belediye dest pê bike û vala ye û ne derdora gund ji xwe di nava gund de ji xwe zift kan baxe bi carek. Ti meşrû li gund vebûnin? Na. Na ti meşrû li gund. Di nava va çend sala de? Na na ti meşrû nevebûne na. Ja yanî hedîqe tiştê wilo cem û henin? Na na ev qat tişt li dor me nîne na kesê. Esas muxetet de hebû û bi xwe de tiştek xuya nekir. Mijara muxetet çi bû? Xalê min jî digot niha. Xwedê ala esas hedîqek li pêşiya gund hebû wê ava bikin û nizanim destpêkê de meşakilê wê çêbûn û tefa. Erê wele. Hûn jî dixwazin muxetet li vê derê çêbibe? E taban em dixwazin çawa em naxwazin. Em dixwazin ne nebere me û ereba bi Xwedê riya me gelkî nexweş bûwa. Yanî gelkî zirav bûwa, xerab bûwa, esas kirine zehab û iyab Xwedê tirimbêl tên di zehab û iyab her qut nebûwa. Xwedê mecal teng e, karê li vî rexî me em xwe hêvî ne ku muxetat beledî bi muxetatê xwedî vê dê ês neqibêla me û ereba rabê yanî karêzê wê nake, ke zifta wê nake, ke ava wê na. Behsa karêza ku serf sihî çawa yî li vê derê? Dema ku zivistanî baran tê rewş vê derê çawa ye? Xwedê serf sihî ya ya ava zivistanî dikeve mala de. Yanî ew fewhatê me yê meterî tev girtîne. Em diçine belediyê ala esas tên henekê xwe bi me dikin, di bêra li fewhê dixin û diçin. Av nameşî. Yanî ew ava zivistanê hemû dikeve hewşê alemê. Ez yek ji wan insana dikeve hewşa min de. Av li me divegerê yanî fewhê me meterî hemû girtîne. Yek vekirî jî dîne. Ji bo van mijara gişa we berê xwe neda belediyê we war nîqaş nekir, we civînin çênekirin, we tişt talebatê xwe ji we re hilnedan. Bi Xwedê em çûne belediyê. Ey ax em çûne belediyê dibê elavên habîn û tên ala esas ino dibêjin me te wê dua mila bişînin tê dikevnê de paqij dikin. Dibêjin me te du bêra wê lê bixin û dev jê diberdin yanî. Xwedê çiqas dibêjine belediyê belediyê û serê xwe naêşê lê bi me yanî. Mazota Moldê hûn çawa peyde dikin? Xwedê bi zehmetî ye. Xwedê bi zehmetî ye. Muxasasatê ê molê kêm kirina. Yanî zehmetî tê. Daxwazê te di riya televîzyona Rojava TV de. Bi Xwedê em bi hêvî ne ku ku vê mesela me ji zibalê û ev mesela tê me fewhatê me ji meterî û nanê me. Em dixwazin reqabê û teftîş li va mehelatê me bigerî. Yanî xelaeke fahiş ketiye va mehelatê me de. Çawa yanî mehelat? Ser. Mehelatê me yê ser cadê kam yanî ê simanê ê bi şeklekî am yanî. Çawa yê çilê çê dibe? Xwedê bihayî ye. Bihayî ye yanî wê dolar biha bê wê qit'ê biha kin. Dolar dadikevê ew qit'ê biha danaxin. Her ew qit'a me ye. Erê welay. Yani tu dixwazî di aliyê temwîn wa de derkeve. Dixwaze temwîn reqabê teftîş derkeve bigerî. Erê welay. Saet xweş mala te ava zor. Gelekî bi xêr ser serê min, ser çavê min. Belê bînerên me gera me berdewam e li gundê Tenûriyê. Niha jî me berê xwe daye hevalekî ew jî bi xwe ji gundê Tenûriyê ye. Em pêr hevpeyvînê çêkin û helwestî wî binasin. Di aliyê xizmetguzarî de dem baş. Ser çava ehl û sehla. Tu çawa yî? Baş in sax bê Rebî Xwedê ji we razî bî. Destpêkê em te nas bikin û karê te li çi ye? Karê min bi Xwedê gome çi ye mehelê zeytê ye. Navê te bi xêr? Fêsal. Serçava. Birêz Fêsal, karê we çawa ye, şixulê we çawa ye? Xwedê şixul hareke dayîf bûye. Hareke gelkê dayîf bûye. Sebeba wê ne mazot nîne, xedemat nînin, erê wan. Em behsa gundê Tenûriyê bikin ji aliyê xedemata de, ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Xwedê xedemat nînin. Ne ji nehiya xedemata ve xedemat sifr in. Yanî ziftê me hemû şikestî ne. Traktorê belediyê naşixulin. Ev îro sê heyvê wan nakê kar nekirine yanî. Nizanim yanî û ji nahiya zibalê de tu çê kûjan harê kûjan şarê de tu dimeyzênê gûy kom kiriye û bihên pê ketiye. Û bi rastî jî nefse şî nexweşî pir bûye yanî jê yanî. Yani ev nexweşî ji ber zibalê çîroka zibalê çi ye? Çima ev kom kirin? Ji kengî nehatine zibal ranehiştêne? Xwedê ev dor sê heyve heye neraştine zibalê, dibêje cih nîne. Dibêjin cih nîne, ew jî yanî li cihekî dibê em digerin, em dixwazin cihekî bibînin ji bo em zibalê bibin biavêjinê de dibêjin cih nîne. Hûn zibala xwe davêjin ku? Ma Xwedê min zibala me derdora malê me ne, li devê deriya ne, kom bûne, çemê me belkî niha we dît jî tije tije gemar bûye yanî. Hemû bûye zibal çem yanî menzareke ne hedar ye yanî bi rastî. Em bêjin yanî vê derê te behsa paqijbûnê kir, te behsa zibalê kir. Yan ziftkirina riya îsal meşrûeyê ziftkirinê hebû. Cem we zift çawa bû? Zift nehate ji me re. Xedemat nînin. Yanî nin hem got xedemat nînin, sifr in yanî. Yanî wextê ev gund ava bû heta weke niha wecekî tenê zift lê ketiye ew jî hîna ji zû de ye yanî nayê bîra me. Belkî ev seh 40 sal heye careke tenê zift bû heta weke îro. Yanî em bêjin tu dibêje zû de zift nehatiye, we de'w nekiriye, we doz nekiriye, we nexwestiye ji belediyê. Belê ala tûl em telebatê xwe diqedimênin û ew jî disecilênin tiştek ji tişkî naqedimênin yanî bi rastî ser ema weke gotiye ev serif sehî ye yanî. Serif sehî ye yanî ev çiqasî me me telbe kiriye heta weke îro Hêj mer nehatiye yanî. Yanî weke zemanê berê ne yanî. Me wilo xeteke wilo weke gotî şoyê tu min şayet hal me çêkiriye û hew yani. Û bihna wêna belkî niha hûn dikin jiyan. Baş e. Ji aliyê avê de çawa yî vê derê rewş? Av baş e av. Nehya avê de av ya sefan ji me re tê baş e av. Elektrîk, kehrebe? Kehrebe nîne. Kehrebe nîne muwelda muwelda me yê gund heye. Û em telba zêdebûnê dikin yanî em dibêjine wana ke ji me re zêde kin saeta dibêjin mazot nîne. Yanî ne kafîye cew havîn e germ e. Em dixwazin hê bêhtir wek ku gotî karibin yanî mazotê ji me re biqedimên dibêjin nîne. Bê mazot nîne heta em ji we zêde pêxin. Kirîn û firotin li vê derê çawa yî? Bihabûn çawa yî? Xwedê bihabûn tişkî fehş e yanî bi rastî. Reqabê nîne bi rastî ez dibêjim reqabê nîne yanî. Ku reqabê hebane belkî wilo piçkî îndîbat kiribane reqabê nîne yanî. Nayêne vê dê yanî bi rastî. Bas. Te behsa molid kir, ji bo molid hûn mazota xwe çawa peyde dikin? Xwedê bi zehmetî ye. Yanî hema beriya fetrekê hate tefantin gola mazot nemaye yanî. Çûn bermîleke hur kirîn heta moldê me şixuland. Molid ê wenî gund e, ê we yî bi xwe. Moldê me yî gund e, miştereke gundê me hemû pê me kiriye û xedemat teban weke gotî weke mazotê ew sazî diqedimênin, ê mehrûqat ew diqedimênin. Dawiyê de daxwazê te di riya Televîzyona Rojava TV'ê de. Xwedê em dixwazin weda bizabtênên weke beledî bişuxilê, temîn bişuxilê, ser nehiya gelek tişta ve jî yanî em dixwazin reqabe yanî hebê yanî. Yanî menzareke ne hedariye yanî em zarokê me hemû nexweş ketine ji bo bêhna vê zibala hana vê çike hana erê wela. Saet xweş mala te ava zor. Ser çavê min hatim ehla sehla. Belê bînerên me ji xwe gera me li gundê Tenûriyê li ku dikeve rojhilatî bajarê Qamşo de berdewam e. Niha jî hevalekî din me re ye da ku em nerînên wî derbarî xizmetguzariyê li gund bi çi awayî ye em ê pê re çêkin. Dem baş. Dem baş ser çava û ser sera û bi xêr hatin gundê Tenûriyê ser sera û ser çava. Zor spas mala te ava tu bû mêvanê bernameya me em jî bûn mêvanê gundê we. Wey ser çava bi xêr û silamet. Gund gundê we ye û bajar bajarê we ye û ser her du çavan. Wey tu sax be. Ka em te nas bikin û tu çi karî dikî? Ez Mihemed Mehmûd im ji gundê Tenûriyê û karê min ser taksiyê ye, şofêrê taksiyê me. Ser çavan. Karê te çawa yî taksiyê vê demê şoxlê taksiya çawa yî? Bi Xwedê bi zehmetî derbas dibe. Bi Xwedê ev niha îro fetreka ev îro teqrîben deh ro 15 roj em sekinîne. Te dît Mehrûqat tune ne, benzîn nîne û benzîn heger hebe jî her isbûê carekê ye û bi zorî û bi 14500 yê jî lître. Ya bi 8000 e heye lê zehmet e. Diro sê roja di ser dorê bimîne heya rokê bigihête yan negihête jî. Û heya bigihête jî bi zehmetî ye. Û zehmet e bi xwe dê îş gelkî zehmet bûa yanî milet piçikê aciz bûa û dinya germ e û mazot tune ye yanî zehmetbûna gelkî gelkî zehmet bûa. Em behsa yanî te behsa benzînê kir tu dibêje peyde nabe û buha ye çawa bo riwefe hûn şixulê xwe çawa dikin yanî em bêjin mecbûr in tewsîlê çiqasî pera bistînin? Bi xwedê tewsîla te dît Yanî li ser me giran bû. Te dît niha îro 14500 ye lîtra benzînê. Lîtra benzînê bi 14500 ye. Em mecbûr in em jî bilmuqabil em em zêde kin. Yanî îro îro tewsîle ji meselen ji vê dê heya Qamişlo meselen herin kêmanî divê niha îro li ser vê benzînê ha îro bi 200 hezar ye û deh kîlometre. Te fêm kir. Ê biha bû em jî mecbûr in li ser milet biha kin. Ava aha mesela ava. Milet jî di vî alî de gaz nadike. Ê bi xwedî gazniya we heye, her gazniya we heye. Ma em jî milet in, ma em ne ji devirine dî nehatine, yanî em jî em jî milet in û em jî bi biha dikirin heya em vê sara hanê didin. Nîne benzîn nîne, er bi xwedî nîne. Mehruqat di ber me ve çin û sahrî jî di ber me ve çin û em piçka mehrûqata jî nabînin. Erê wela. Bihabûna benzînê tesîr li meîşa we kir, li aboriya we kir? Xwedê tesîr gilkî gilkî jî li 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 îşeta me kiriye. Gilkî gilkî jî. Yanî nîne yanî carê berê meselen 150 hezar 200 hezar me derdixist ê me qedand xwe yanî me meîşeta xwe diqedand. Ê niha te 200 hezarî 300 hezarî jê dixê tu tu bi 300 hezarî tu dê benzînê. Aha ava mesela. Ji ber gelekî buha bûye. Gelekî buha bûye. Yani 14 hezar bê min duh pêr min bî min 20 litre dagirtine bi 300 hezarî. 20 litre benzînê. Yani ez du roja bişuxulim ez 300 hezarî dernaxim. Em behsa gundê Tenûriyê bikin niha. Ji aliyê xizmetguzarî de, ji aliyê xedemata tu çawa yî? Em ji paqijiyê dest pê bikin. Temam, ji paqijiyê ewel şî paqijî ji bin nînîne, sifr e. Ji aliyê belediyê ve, al beledî tu guh neda gundê Tenûriyê. Erê wele. Û ma eno yanî heva direx me de ya, va Tenûriya Xemr de ya, bes ti paqijî neda gund û ti xidmet ji gund re heya weke niha jî ti xidmet nekiriye ji gund re. Te bizat ez çim li gundê Tenûrî dikim ha. Ti xidmet ji Tenûrî re nekiriye. Zift bû beriya heyvekê du heyva sê heyva şari'ek du şari' tenê ji me re riqa kirin ew jî dilê me pê xweş kirin. Weke ev camêrê kevn got reş kirin dilê xwedî pê xweş kirin. Ha wilo ji me re kirin û bi xwedê ti paqijî di gund de nîne. Beledî carkê me gote wana me got werin hevê bes hevî çemî ji me re paqij kin. Wa wa belkî belkî hemî re bidî di ji xwe li çem meyzêne. Paqijiya me maşallah. Me gote wana me got werin ji me re va qişkin bes em ê aliya te hema alî me kin musaedê û şebabê me ê derve ê cemîya xortê Tenûrî wa jî got me piçkî musaedê belediyê re bikin belediyê xwe neda birê aliyat neanîn rabûn me meşrû sekina derê wela û bi xwedê ema tişt ti meşrûekî nû nexistine gundê yanî tiştek beledî Tiştek nexistiye gund de. Ev meşrûeyê te digot yanî wan dixwest hûn belediyê re alîkar bana. Wê çawa ba? Wan ê çilo kiriba? Em belediyê re alîkar bûn. Te dît xortê me yê gund çi meşrûeyê di gund de hebin alîkariyê bi me re dikin pera didin. Yanî ew bi me eno me yanî made hebê li vir me got bes aliya te bidine me. Em ê bes musaedê bi me re bikin ji bo em çend paqij kin. Xwe nedane berê. Sebeb çi bû? Sebeb nizanim divê em her sibe hene cem wan ez te ji wan pirsin me zime ka sebeb çi ye wallah xwe nedane berê û tu sax. Yanî we bi we re nîqaş kir mebesta me ew qesda me ew. A me nîqaş kir û ew jî belediyê bi xwe re jî ştexilîn û bes xwe nedane berê. Got aliyat nînin. Ha ya ya talî got aliyat nînin û tu sax. Ev zibala we çopa we hûn davêjin ku hûn çawa dikin hûn çilo. Em davêjin ma ez weke berê nemaye jî nima gelkê dixwin jî hingî meîşet zehmet bû. Erê Xwedê. Meîşet zehmet bûye biçikî nima weke berê zibala berê weke berê nemaye jî te erê gund e lê bes ew zibalê mezbalê salfê wilo zêde nemaya. Ez bînim hinek jê zibala xwe dişewitînin. Ê bi Xwedê ev bû helekî ev hel. Ev hel ez dibêjim belkî çêtir bê ku ino bimênê û bihên pêkevê. Mesela meha ev nayê yanî te dît gund e û bişewtênin belkî hema xweştir bê ne weke beledin hal vir bişewtênin te tehdayê nîne yanî cîran bi xwe bi xwe ne û heme ehl in yanî kesî xerîb nîne di gund de erê wela. Baş e ji aliyê avê de ji aliyê kehrebê de rewş çawa ye? Kehreba kehreba yanî ambêr in heye heya niha hê qut nebûye bi rastî yanî hê qut nebûye û av elhemdullah av jî mitwefir e. Ev ne ji xwe tiştê esasî di vî gundî de xweş av û kehrebe ye heta weke niha. Bi rastî ma tiştekî îcabiyat e bêje û selbiyat e jî bêje. Av û kehrebe heye. A. Em bêjin wek gundê Tenûrî haceta wê bi çi heye? Xwedê hacetayê bi gelek tişte heye. Ma ez bêjim te ez bêjim te zifta wê na ziftayê na çiwa ev îsal niza çend sala zift kirine hê di eyamê dewletê de zift kirine û heya weke niha. Em dixwazin belkî careke dî zift bikin va şer'ê me. Û Em behsa ziftiyê bikin ji xwe îsal meşrûek ziftiyê hebû berê xwe nedan vê derê. Na na berê xwe nedana û nehatine vir de jî û riya xwe jî bi me nexistin. Belkî di vir ve çûne bi di rexî ne dî ve çûne. Erê wela. Na na riya xwe bi me nexistine û kesî negot behs jî nekiriye. Belediyê jî behs nekiriye. Li vê derê molid îtîmada we ser molid, molid çawa ye? Na na molid hem ê me ye. Molid xorta kiriye yanî ê cemiyê ye xorta kiriye bes mazot piçkî bi zehmetî tê pêdekirin. Bes mazotê pêdekirin zehmet e ema wekî dî ya me ye yanî molid ê gund e. Yanî xorta ji me re kiriye û xistina ê gund e tabiî gund e yanî ti eleqetê kesî pê nîne. Ne eno tabiî hinek e yanî. Bes mazot piçkî zehmet e û pêdekirina wê ne. Dawî de daxwazê te di riya Televîzyona Rojava TV re. Xwedê em bi xêrhatina we dikin li gundê Tenorî û ser sera û ser çava hatin lê weke me gotî we meselê ziftê meselê siftê ku piçkî ev dengê me bigihê cihê yanî menî pê alî me bikê va şer'ê gund xweşkatî zift bikê û em gelkî spasiya we dikin û ser sera û ser çava hatin. Saet xweş gelek spas. Çava ehle û sehla ser çavê em ser serê em ehle û sehla. Spas. Belê bînerên me ji xwe gera me li gundê Tenûriyê berdewam e. Niha jî em di nava gund de digerin. Hevalekî din jî li pêşiya me de derket. Me xwest em helwestî yên bigirin di aliyê xizmetguzarî de di gundê Tenûriyê de. Dem baş. Dem baş gelkî bi kêr ser çavê me hatin. Tu çawa yî? Xwedê ez baş im rehmet lê. Hûn çawa ne çi xebarê we ne? Sax be spas. Kam te nas bikin navê te? Ebdselam Mecîd Qasim. Ez Tenûriyê me gundê Tenûriyê me. Ser çava. Em bûne li vê dê em Tenûrî ne wextê tê bîra me kalkê me û bavê me li va de. Newlo. Ev çend salê we? Xwedê zû ve. Erê wellahî. Tu çi karî dikî? Xwedê ez amil adî. Ser çava. Karê te çawa ye? Şixulê te çawa ye? Xwedê kêm bûye, sist bûye, şixul nemaye. Xwedê erê wellahî. Wed'ê we îqtîsadî çawa ye? Abûriya we çawa ye? Xwedê zehmetî ye. Xwedê zehmetî ye, meîşet zehmet bû. Erê. Meîşet çima zehmet bûye? Ji kîja alî? Ji heme xela ye, yanî mesrûf zêde bûye. Yanî dexlê kêm e lo yewmiyatê mala nînin. Ha ev e Xwedê yanî. Kam bipirsin gundê Tenûriyê ji aliyê xedemata tu çawa yî? Xwedê çi xedematê wî nîn yanî ev du heyv sê heyv ya yanî ne yanî tu kesî nabîn ne mesûlekî carê ne be me tu kesî nedît. Hema va ye eh ez bala me ev sê çar heyva li vê dê lo Yanî kesî ku xwe bidê berê nîne. Xedemat madûm in ji binî bi xwedî. Em dixwazin yek kesê muxtes vê zibalê bînin zarokê me hemû nexweş ketine yaxî. Şev û roj ser textora ne û bi xwedê û îmkanî jî zeîf in. Em dixwazin kesê ku me bîne dengê me bigihê walo. Ku alîkarîkê bi vê zibalê re kin musaedekê terektor re aliyat ne bişên vê zibalê hilênin. Yanî ber êşê milet re bin lo. Ê xwedî. Sebeb çi ye zibale li vir kom bûye? Ê nîne derna avêtinê got bêjê nînin yanî. Kay avêjne ku dê. Got berê te avêtine dûr qey erd firotine alemê û kirine mezare me nawa kirine. Dûr ê vê ced bê geh bê mazot nîne. Yanî xedebatê wa nînin ji binî jî lo. Ne belediyê ne yanî sê çar heyve me ha va tu dibînî. Û gund hewîrdor û lo ne got ev der tenê û lo. Em dixwazin helekê ji vî tiştî here bîn. Baş e, we ji belediyê re wexta we got, we nîqaş pê re kir, vay zibala me wilo yî çi ji we re gotin? Ê belediyê xwe nadê ber çi, kesî mesûl bê, ez mesûl im ser vî tiştî disekinê nîne yaxî. Yanî tê çê cem vî ê bê mazot nîne, tê çê cem vî ê bê cih nînin. Yanî kesî ku xwe bidê ber xwe bikê mesûl ji vî tiştî re nîne. Ev zibala çiqa te'del we kiriye? Ê bi xwe dê bi tu dibînî zarokê me hemû nexweş in û hemû êşê wan e ma. Xwedê zarok in, me dileyîzin, me dibikê nekê nikarî me niha zaroka ji va da bikê me newlo. Tên û bêhna nexweşiyê û dû dikin û agir e û û bêhna yanî tiştê pîsî ye ev e lo. Ez bînim û dişewitînin, mecbûr in. Ê mecbûr in gun hat neşewitînin ê mezin bê mezin bê ê gihê devî hava mala min ê gihê devî deriyê me lo. Dişewitînin hin bin dişewitînin û cem dixwazin. Şewata wê bêhna wê tadel were. Çawa ya bêhna wê me Xwedê za hemû nexweş in çawa ya. Mênayê li gund tê, li milet tê, li alemê tê. Cem dixwazin helekê ji vê tiştî re bînin lo. Ji aliyê avê tu çawa yî gund? Xwedê av baş e, av baş e erê wala. Lê zibalê û xedematî dî bi Xwedê nînin. Kehrebe, elektrîk? Na nînin, nînin. Xwedê elektrîk belkî şev û rojê belkî saetkê din dadin. Xwedê elektrîk jî nîne. O em bêr va em bêr weldê gund pê xistine. Lê bi Xwedê kehrebe jî nîne. Tiştekî xedemî em madûm in dê qey min sahra cinûb in Xwedê. Çi alîkarî me re nabê yanî. Erê wala. Ziftê, zift çawa ye? Ka zift yanî zift belkî hê dema ku dewlet ser xwe bû qayim bû ev der zift kirine. Çi zift jî nîne ka çi tişt xedemat nîn yanî çi xedemat nîn. Ne musa alîkarîkê bi alemê re tiştî halo nîn yaxê. Daxwazê te di riya Televîzyona Rojava TV re. Xwedê em dixwazin ku alîkarîkê me re ji hemû aliya ve û xaseten vê zibalê yanî heleke wê bîn em dixwazin ha ava cihê cihatê muxtesere ku werin helekê ji vê zibalê re bînin û em spasiya wa dikin kesê ku dengê me dikê em dixwazin ku dengê me yanî heq bênê lo. Em ê di riya Rojava TV re derxin. Ji bo Rojava tu çi dibêjî? Ser sera saeta xweş rehmet lê bavê we em spasiya we dikin ku we hat we çavê xwe dît we ser waqia dît yanî. Gon ha belkî gotina we belkî we biharo nekirî belkî hûn gund hemgî gerane ev zibalê heye ma ne wilo va we bi çavê xwe dît em spasiya we jî dikin ku we hat we nexweşiya me dît yanî we nexweşiya zarokê me dît ino ev milet hacetî gon alîkariyê bi wan bikin lo û saeta we xweş rehmet lê bavê we. Zor spas mala te ava saet xweş. Çavê min gelkî bi xêr ya li ser çavan. Dem baş. Ehlen ser serê ser çavê me. Tu çawa Hatin, hoy ser serê ser çava hatin. Sabe Xwedê ji te razî be. Te firset da me muqabelekê bi te çekin. Em wek Qenata Rojava TV em hatine gundê we te Nûriyê. Ser çava gelekî bi xêr. Hûn ser çavê me hatin. Ehlen Sax be spas. Kam te nas bikin û karê te. Ferhan Mecîd Tenûrî. Ser çavê me. Birêz Ferhan em hat pirsa me ji bo gundê te Nûriyê ji aliyê xizmetguzarî de ji aliyê xedemata tu çawa yî? Xwedê ya bo xedemat sifir in. Hema va xedemat de tu bi çavê xwe dibînî zibala me meyce ser dilê me de zarokên me nav zibalê dileyîzin. Agir di ber dinê de êvara em narazin ji bêhnayê nakê. Xwedê wekî lê êvara xew li me nîne. Ji bêhna vê zibalê çewitê û tê hemû dikeve bêhvlê me de. Yanî hemû nexweşiya û belediya me tu sunetî ji me re nake Xwedê wekî Û ev zifta te dibînê jî di eyamê nîzam de ev zift heye. Xwedê belediyê bostek jî zift ji me re çênekiriya. Wala carekê li wî alî çêkir ne ser xêrê bî hev qas bû. Çend sê santên in. Wa xirab bû jî. Belediya me tu xidmet ji me re nekiriya. Ebeden. Yanî ev zibalek giş ev çiqas em bêjin erebê belediyê nehatine. Ev zêde di heyva nehatine. Zêde di heyva nehatine. Di heyv zibala we li vir e. Li vir e. Helbetê zarok şewitên û ew dixan ê bi ser me de êvara. Ama tu tu halê zaroyê me dibînî ji xwe me nav zibalê de dileyzên yanî ne ev ne hal em tê de ne. Û beledî tune beledî tune ber xweşik belediya xwe bigire rûn mala xwe rûn wî meaşê dostên derewa. We ji war negotî va halê me ev çi digot? Em bêjine war dibê mekeb te me cihê mekebê tune ye. Ma mekebê bagirekê bên bikolin bixinê de. Dibê mekeb tune ye. Erê wallah. Baş e hûn yanî ewan zibala we hûn davên vê derê cikî de tune. Ev ji vir pê ve tune yanî. Û aliyê dî jî wilo tavên bi riya ziyareta me ji xwe xwezka tu bibînî. Yanî her du aliyê riya ziyaretê hemû zibala. Tu çê ziyaretê ala esas wilo alem riya da dikê ji zibalê diqelibin. Erê wallah. Wekî din xedemat çilo ne li vê derê? Ji aliyê kehrebê de, ji aliyê avê de, ji aliyê zifta riya de. Ne av temam e. Bes Xwedê ji rixê ziftê ve, ji rixê xedemat ev Xwedê serf sihî tu ev qet tişt tune ne. Ebeden. Te behsa serf sihî kir, zivistanî hûn çawa dikin? Xwedê zivistanî heşe û cê dixacê me li me divegerin. Paqij nakin? Wallah paqij nakin. Tu şixulî ji me nake beledî. Na wallah. Daxwazê te di rêya televîzyona Rojava TV re tu çi dixwazî bêjî? Daxwazê me ku ha vê zibalê ji nav çavê me hilê neme an kin bêhna zarokê me derkevê û xedematên hevin ji me re bikin va ziftê me biedlên û rehmet dê û bavê te. Saet xweş mala te ava zor. Ser serê min ser çavê min hatin ehlen û sehlen. Belê bînerên me şopdarên bernameya Dorbîn ser ekranê Rojava TV me ziyareta gundê Tenûriyê kir, me serdana wê kir. Di encamê de me ev nas kir, halê gund ev e, ku zibale, çop. kom bûye li wê derê. Helwestên wan ê şêniyên gund got gereke ev pirsgirêka mezin çareser bibe. Ji ber ev çopa got pir bûye li vê derê û erebeyên şaredariyê tu çareserî nabîne û ev serê du heyvan e. Riya xwe bi gund nexistiye û nehatiye ev çop kom nekiriye û nebiriye bi cihekî din. Zarokên li vê derê nexweş dikevin ji ber encama kombûna vê çopê hem jî neçar dimînin ku bişewitînin. Ew dixana û dûmana wê jî pirsgirêkên nexweşî çêdikin. Hêviya şêniyên gundê Tenûriyê ya girêdayî bajarê Qamişlo ev pirsgirêk çareser bibe di zûtirîn dem de. Hêviya we ew e di riya televîzyona Rojava TV re bi taybet bernameya Dorbîn ku dengê we bigihêje cihê pêwendîdar û ev pirsgirêk çareser bibe. Heta xelekeke din heftiya were bimînin di xêr û xweşiyê de.